Ayşe Mehmûd e, endamê Koordînasyonê Kongra Star ê Bakur û Rojhilata Sûriyê. Ji xwe niha yanî demekî dirêj e ku dewleta Tirk ê faşîzm êrîşa xaka Başûr dike. Ew jî em karin bêjin ku komployekî nû ye ser gelên Kurd tevahî ye. Yanî ew dagirkeriya ji xwe berdewamiya komployê ku li ser seroketî hatiye kirin û her tim ku êrîşên ser Kurda tê, qirkirinê Kurda, îbadeyê Kurda dixwaze çêbike. Her wiha jî niha ku dest avêtina dewleta Tirk faşîzm ji Rojava re jî aliyekî din jî destê xwe davêje aliyê Başûr ji ber ku hîn dagirkeriyê xwe bîtir fere bike. Di astên cîhanî de jî hîn bîtir kûrewa jî bike. Ji ber em dibînin ku di va demê de jî em nêzî dawîkirina Tîfaqa Lozan dibin ku du sal jê re maye. Ew dixwaze coxrafiyê ku dagirkeriyê xwe tê de fere bike. Ji ber ku demê ku dawîkirina Îtîfaqiya Lozan hate çêkirin, jê re mafek were dayîndin ku ev cihên ku dagir kiriye jî ji wê re bimîne. Yanî wek pêlanekî tê amadekirine. Niha em dibînin jî ku her tim jî li hember va êrîşanan jî berxwedaniyekî bêhempa dibe. Her tim jî yanî şikandinek ji dewleta Tirk re dibe. Yanî xewn û xeyalê wî ku niha dixwaze xakên Başûr, xakên Rojava bi giştî dagir bike jî, Yanî ew xewna jî pêk nikane pêk bîne ji ber ku êdî hîna giştiye astekî di aliyên eskerî de, di aliyên siyasî de, di aliyên aborî de îflasekî ketiye Tirkiyê. Yanî ji neçariyên xwe jî berê xwe dide ku xakên Başûrê Kurdistanê ku cihên azad ya mîdye yanî ev tiştana ji xwe re ku dixwaze hîn hêzekî xurtir bike li hember ku dewletên navnetewî de hilfên NATO de dixwaze Eno bêje ez hîn qewekî min ê eskerî xort heye û xwe bide qenaetkirin bana. Lê em dibînin jî her tim ku êrîşe ku derê dike ji şikandenekî herî mezin jî jiyan dike. Yanî tu cara jî pêlanên wî bi ser nakeve. Ji ber ku berxwedaniyekî bê hempa di hemû aliyên Kurdistanê de jî li hember va dagirkeriyê tê bikaranîn. Erê niha misir em dibêjin dewleta Tirk êrîş dike di aliyên eskerî de jî. Her tim jî wê di aliyê dîn de jî şer bike. Yanî tenê di aliyê eskerî de xwe bide nîşandan û êrîşên xwe berdewam bike na. Lê di aliyên şerên taybet jî dike, niha di her cûreyên ku dest wî tê jî dixwaze bi kar bîne jî. Herî girîng jî ku qutkirina avê li milê Hesekê ev qas ku hemwelatiyên Hesekê bê av hiştiye yanî mafekî însaniyetiyê bin pêk dike. Ev qas însan ku bê av hiştiye jî ew jî rêbazek ji rêbazên şer e û şerê taybet jî di nav gel de ye yanî ku fitneyên di nav gel de çêdike, di nav eşîra de çêdike her wiha meselen kêlekî û qutkirinên avê ser gel her wiha de jî fitneyên ku çêdike jî û kuştinên jina jî dide nîşandan dixwaze êrîşê nirxên jina jî bike ji ber ku me gotibû jî yanî şoreşên Rojava bi pêşxistina û pêşgiriya jin hatiye avakirine. Ew jî dixwaze van nirxên ku şoreşên Rojava ku destkeftiyên şoreşa Rojava bi dest xwe xistiye jî ew dixwaze di va aliyê de şikandinek çêbike. Ji ber vî jî em dibînin her tim aliyê qutkirinê de, di aliyê aborî de, di aliyê fitna de, di aliyê şerê taybet de jî her tim xwe bide nîşandan. Ji ber ku dizane jî yani di aliyê eskerî de her tim me got jî şikandinekî ciyan dike. Lê bi rêbazên din, bi rêyan din dixwaze hîn êrîş bike. Taybet ku mesela Rojava dest digire. Her tim jî bi şêwazên cûr be cûr. Herî dawiyê jî me dît ku dixwaze fitneyên di nav eşîran de bike. Di aliyê Minbice de ev dîsa wisa mijarên derxistin holê. Di aliyekî din de jî kuştinên jina jî yanî dixwaze ku kuştinên jina di nav civakê de tiştekî rewa bibîne û tiştekî rewa û normal bike bide jiyankirin jî. Lê her tim jî em dibêjin yanî milet êdî hatiye astekî ku hişyar e ji hemû pêlanên dewleta Tirk ê faşîzm ku çi şerên taybet bi kar tîne ku çi rêbazê jî bi kar bîne êdî miletek giştiye astekê yanî piştî ev qas şoreş ev qas destkeftiyên êdî hatiye naskirin demê ku Serîkaniyê dagir kir ku demê Efrîn dagir kir Êdî milet giştî ye astekî zanebûnê ku pêlanên dewleta Tirk ser xakê Rojava giştî çi ye, ser xakên Kurdistanê giştî çi dixwaze bide nîşandan. Êdî yenî hişyariyek hatiye çêkirin. Fe ji ber vî jî. Nikane pêge armancê xwe. Her tim dixwaze ku va pîlana bi cih bike û rewa bike jî lê nage armancên herî ku dixwaze. Niha pîlanên dijmin wek me gotiye hîn berdewam e jî. Yanî tenê em bêjin dest bigirin qutkirinê avê di aliyê Hesekê de û şerên taybet û fitne di nav gel de jî tenê ev tişta nehatiye ew kirin. Lê di aliyê din de jî em bîr nekin di aliyê Efrîn de, Efrîn niha bin destê dagirkeriya dewleta Tirk e. Ew derê jî dixwaze ku hîn kiryarên hovane jî ser gelên û derê hemwelatiyên ku di hundir Efrînê de hîn jiyan dikin. Her tim em dibînin jî ku xetifkirinên hemwelatiyên Efrînê çêdike, îxtîsabên ku derheqê jina de tê çêkirin, yanî xistina jina di zîndana de, xistinên mirovên û derê ku di zîndana de çi zarok bin, çi xitiyar bin, çi jin bin û kiryarên gelek hovane jî derheqê wana de tê meşandin. Lê niha herî dawiyê ku mijarên ku herî em dibêjin kiryarekî ku hovane ye jî û ji neçariyên xwe jî ku nizane êdî çawa ku dagirkeriyê xwe rewa bike jî berê xwe da ku goristanan destê xwe avêt goristanên şehîda. Goristanên şehîdin ku berxwedaniyekî bê hempa li hember dagirkeriyê wî ber xwe dane heta gihîştine astekî şehadetê û malbatên wana jî bi destê xwe oxirî wa goristanê jî kirine û hemû cîhan û hemû milet jî ku dizane ev ciheke goristan e û şehîdên me ku di wî derê de oxir bîne jî lê wî dixwest ku pêlanekî nû jî bide avakirin ku ji ber dixwaze ku xwe rewa bike yanî dagirkeriyê xwe di hundir Efrînê de rewa bike destê xwe avêt goristanê ku dibêje ev ne goristan e ev ne şehîd in ev komkujiyekî hatiye lidarxistin. Ji vê derê de jî dixwaze êrîş rêveberiyê xweser jî bike. Yanî rêveberiyeke xweser ku gelekî xwe bi rê ve dibir di Efrînê de ew dixwaze yanî êrîşê wana bike. Rêveberiyê xweser di hundir Efrînê de ne rewa bike. Yanî rewakirinê xwe yê dagirkeriyê bîtir dixwaze nîşan bide û rewa bike. Ji ber vê jî yanî niha ku em bêjin avêtina destê dewleta Tirk di goristanên şehîdan jî Yanî curmetekî herî mezin e. Em bêjin ji ceraim de di astê cîhanê de û di astên saziyên mafên mirova de jî cerîmakî herî mezin e. Çima? Ji ber ku ev qas yanî însanek însan in ku berxwedaniyekî bê hempa kirine ji bo parastinên gelên xwe jî û oxir bîne di wa goristanê de lê destê xwe davêje jî û hîn bi cinazeyê wana jî tê lîskandin û heta niha jî em nizanin ku cinazeyê wana jî biriye ku derê jî. Yanî ev wek curmetekî bi heqê însaniyetê de hatiye kirin. Lê niha li kêlek vî jî em dibînin ku saziyên mafên mirova jî rixmî ku zanin ev curmekî herî mezin e bi derheqê însaniyetê de yanî ti însan nikane va tiştê jî qebûl bike. Lê em dibînin ku bêdeng in jî. Him saziyên navnetewî de him bi taybet saziyên mafên mirova yanî em dibên lazim e ku bêdengiyê xwe derbikevin. Yanî tê xuyakirin jî êdî em gihiştine astekî ku em dibêjin hemû dewlet, saziyên mafên mirova bi xwe jî hevkariyê dewleta Tirk in. Çima ji ber ku bêdeng in. Êdî bêdengiyê wana tiştekî aşkere nake xênce vê. Dixwazin biriya dewletan Tirk pêlanin hene ku li vi derê li xaka Kurdistanê û bi taybet li Rojava pêk bînin biriya dewleta Tirk. Ji ber vî jî em her tim jî em dibînin bêdeng in. Ji ber vî jî wek gel, wek tevgera Kongra Star jî em ti carî jî bêdeng namînin. Em ê her tim dosyeyên xwe çêbikin. Taybet ji bo ku va goristanên şehîda jî her tim em ê yanî dosyeyan çêbikin, çalakiyên xwe çêbikin ku di dadgehên navnetewî de jî were qebûlkirin û muhasebeyekî cedî jî ji dewleta Tirk ê faşîzm were xwestin.